Şêniyên herêmên bajarê Çilaxa li ser girîngiya yekîtiya neteweyî axivîne. Şêniyan bang li partiyên siyasî kirin ku nakokiyên xwe bidin aliyekê û ji bo yekîtiya neteweyî bixebitin. Dibêjin, dive di vê qonaxê de yekîtiya Kurdan pêdiviyeke sereke ye. Em yekîtiya Kurd dixwazin. Em dixwazin ev Kurdê me timam bibine yek û em karekî bikin karekî bi yekîtî û destê me di destê hevdû de bê û em karekî pîrozî bikin. Lê çi em karekî pîrozî dikin em vî karê hanêkê jî dikin û Kurd em dixwazin timam yek bin. Çêtir em diçin. Em ne yek bin em ê em ê çin yanî bi bi halekî ne baş. Em dixwazin Kurd destê me bi destê hevdû de bê û em karekî pîrozî bikin û em miletekî Kurd in, em her çar parçê Kurdistanê em dixwazin em bibine yek. Mesîrê me yek a, mesîrê me Kurda yek a. Her çar parçê Kurdistanê yek e. Me jî nebê Kurdistaniya Başûr ya Rojhilat ya Roava timam em weke hevdû ne. Tê dibînî bê Kurdê me bê çi bi serê wa tê, miletê me bê çi yê esîr bûyî, yê hatî kuştin, yê hatî. Tê dibînî yê dayikê şehîda, dayikê esîra bê çi bi serê wa tê. Xwe û biratî em dixwazin yekîtiya me çê bê. Partî hemû xîlafatê we hene. Bes gava diqewimê em dixwazin hûn hemû Xwe li ser hevdu bikin û van xîlafata ji nav xwe bavêjin. Er'a kurdî bibê yek. Kurd hevdu berdayî nehalo. Kîja parça, kîja parçe lê biqewmê tade werê serê ê dî jî her sê parçeyê dî jî yê çin. Ez dixwazim ha li parçekî qewmî her sê parçeyê dî werine alî û meqamê pê re bikin, bi rihê xwe, bi canê xwe, bi malê xwe bi wan re. Rojava wextê qewimî. Şer'a kurdî her çar parçe bûne yek û tev de hatine alîkar û xûna xwe di vê erdê de rijandin, dijmin gavekê paş de vegeriha. Yekîtî, yekîtî dirûrî ye ji me re. Yek. Kurd.